Bi navê Partî Demokratî Kurdistan Sûriya, Rêxistina Kampa Gewregoskê, em xêrhatina we yek bi yek dikin. Bi taybetî Berêz Mamosta Serhan, Endamê Komîta Navendiya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya, Berpirsê Rêxistina Kampa Gewregoskê, Doktor Ebdilhekîm Beşar, Endamê Polîtbîroa Partî Demokratî Kurdistan Sûriya, Cêgêrê Serokatiya Îtîlafa Sûrî, Esayîşa Kampê Kak Sefîn û Şanda Pêra, Kom Encûmena Niştîmaniya Sûrî ya Kampê, Koma Meyanarîn, Malbatê Pakrewana, xelk û kesê nas kampê û tevda bi xêr û xweşî hatin. Em hene ta Kurd hebin dê kar bikin, guh nedin çi nehezê kar sar bikin. Ew soza partî ji berê dayîn milet ên li ser soz û peymana her em in. Em ê bimînin ta Kurd hebin dê kar bikin. Partî ne, partî ne, Partî Demokratî Kurdî Sûriya ne. Partî ne, partî ne, Serê çi şûq û rêbaza nezanî ne. Partî ne, partî ne, Partî Demokratî Kurdî Sûriya ne. Partî ne, partî ne, Serê çi şûq û rêbaza nezanî ne. 14 Hezîran, 14 Hezîran, Partî ava bû pê destê zana û rewşenbîran. 14 Hezîran, 14 Hezîran, ava bû hemî hêviyên cotyar û karkeran. Amadebûyên berêz, mêvanên qedirgiran. Em îro li vê derê kom bîne ku bîr bînin damezrandina yekemîn partiya siyasî li Rojavayê Kurdistanê, damezrandina Partî Demokratî Kurdistan ku îro 65emîn salvegera damezrandina wê ye. Ew partiye ya ku hatî damezrandin da ku bergîrî li mafê rewayê gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bike. Ev partiye roja hatî damezrandin rêya rêbaza pîroza babê ruhî netewî Kurd Barzanî Nemir kiriye rêka xwe da ku ser vê riyê berdewam xizmet û xebatê bo gelê me bikin. Çingî rêbaza pîroza babê Nemir Barzanî tenha rêka ye ku rêka Kurdayetiyê tê de, tenha rêka ye ya pêdagiriyê li mafê rewayê gelê Kurd li ser astê her çar parçê Kurdistanê dike. Ji ber vê yekê em wek layengir û kadir û endamên Partî Demokratî Kurdistan em şanaziyê vê rêbaza xwe dikin, şanaziyê vê xebata 65emîn sal ve em şanaziyê pê dikin. Çingî ev Kurdistana aram ya îro em hemî dibînin û em tê de dijîn, berhemê vê rêbazê ye, berhemê rêbaza pîroza Barzaniyê Nemir e li Başûrê Kurdistanê ya ku îro emn û esayîşa wê û avedaniya wê bûye kelemek çavê nehez û neyarê miletê me. Ji ber vê yekê hemî gava gava dijmin derfeta xwe dibîne, hemî hewlê xwe di ku vê emn û esayîşê têk bidin. Lê li sayeyê siyaseta hekîmane ya Serok Barzanî. Kurdistan her xweragir e û her dê xweragir mîne. Û em wekî Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye li ser vê rêbazê li Rojavayê Kurdistanê em şanazî bi rêbaza xwe dikin, şanazî bi xebata xwe dikin. Çingî li dirêjayî xebata me li roja damezrandinê wekî îro em nebîne darodestê dijmina beramber miletê xwe wekî pkk û PYD yê ku destê wan sor bî bi xwîna miletê me çi bi girtinê çi bi kuştinê çi bi binçavkirinê. Û miletê me hemî vê tiştê dibînin. Ew kiryarên wan bîne sebeb ku îro Rojavayê Kurdistanê hatiye çolkirin. Û li dawî de ez pîrozbayî ya damezrandina Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye hemî miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê dikim û bi taybet li alîgir û kadirê wê dikim û serkeftî bin înşallah. Û serberzî bo şehîda û serwerê wan Barzanî Nemir û Îdrîsê herdemsax bijî Kurd, bijî Kurdistan, bijî malbatê şehîdan.